نویسکار کرد جمال حمید داخویانیک ji bo raya giştî Kurdî da di heyama sala 2018 de otomobîla min ya taybet li pêşderiyê mala min li vê derê li vî bajarê Almanî bi kêr û xenceran 4 caran ji aliyê kesên nenas ve dolabên wê hatin teqandin û camê wên hat şikandin. Ve her carekî polîsê Almanî lêkolînê lê dikin û dozê li dijî nenasa ve tomar dikin. Dawîn car otomobîla min rastî tepeseriye hat di roja 4 heyva 11 2018 de bû. û li gor dîdavanan ku du ciwan devnixuman dîbûn û bi kêran kîn û qehra xwe di dolabên otomobîla min de valekirin û camê wê hemû şikandin. Otomobîla min dan ber kêran û gelek xêz lêkirin û ziyaneke mezin gihandin min. Cemal Hemîd daxuyaniya xwe de dibêje gelekî diyar e ev nameyên kesî taybet ji bo terorkirina min û kuştina min in. Eger ew van bûyeran bi gefên ku rast ji wî re tên girê bide û dibêje çima tenê otomobîla min rastî vê rengê tepeseriyê di taxa me de tê. Hemê dazanîn ji sala 2012 ve ew rastî terora hizrî ya vî aliyê siyasî ku kirasê kesatiya Kurdî û şelwalê Kurdî bi dere û duriyêl xwe kiriye tê. Heman aliye ku çend sal e ez bi qelema xwe û hizrê xwe û bi sedê gotaran kiryarên wan yê pîs û gemar û beloq derheqê miletê Kurd de eşkere dikim. Hewla bêdengkirina min didin û zêdetirî 47 ropelê min yê Facebookê hekerkirine û qapatkirine. Lê di sala 2018 de êdî metirsî li ser min bi awayekî rast çê dikin. û di dema ku terora wan gihişte astê êrişî otomobîla min ya taybet bikin. Hemê dibêje ew mirovekî sade ye û xwe wisa dide naskirin û çi carî negotiye ew roşenbîr û siyasî û nivîskar û edîb û helbestvan û feylesûf û bîrmend û şirovekarê siyasî ye. Lê ew nizane çi bandora wî mîna kesekî sade li ser rêxistineke mezin heye ku dibêje ew rêstin xwe bi nav dike xudan felsefe û çareseriya kêşeyên mirovayî hemû li cem wan heye. Hemê di daxuyaniya xwe de her wiha dibêje tişta ku ew dizane qelem li hember qelemê tê bikaranîn û hizir li hember hizir û ray li hember rayê û bihane li hember bihaneyê û bilge li hember bilgeyê û çek jî li hember çekê tê bikaranîn. Ew mirovekî bêçek ew tenê çeka wî hizir û qelema wî ye. Ew nizane tawana wî çi ye û çi tawan sizayê wê ev hemû êrîş û serlêşêwandin û bi dehan tometên bi derew û hewlê wan yê herzan li ser otomobîla min û ropelê min û kesatiya min e. Hemê pirsyar dike gelo ma min xıyanet li Kurdan kiriye û min xencer di pişta Kurdan de lêxistiye. Min hevpeymanî bi rejima Sûriyê ya kujera ava kiriye. Gelo ma min hemû rengên terorê yên deronî û cesedî li ser Kurdan encam daye. Min heştiya Kurd bi zorê koçber bibin. Gelo ma min bac û leşkeriya naçar li ser Kurdan ferz kiriye. Min zarên Kurda ravandiye û mîna qurbaniya ji rejima Sûriyê re pêşkêş kirine û kirine xizmeta Yekrêziya Xaka Sûriyê de. Bê ku çi danpêdanekî rojekî ji rojan bi Kurd û mafên Kurdan bike. Gelo ma min neft û gaz şandiya rejima Esed re da ku firokeyên xwe tijî enerjî bike û miletê Sûriyê topbaran bike û mal û xanî û bajar û gundên Sûriyê bi temamî li ser miletê wê de wêran bike. Gelo ma ez bûm min ji ber Daişê reviya û 305 gund li gundewarê Kobanê bi mal û hal ve bi cih hiştin di nava lepê Daişê de. Gelo ma ez bûm Sedem Efrîn were dagîr kirin. Miletê Efrînê çûl û beyara bikeve penaber û derbeder bibin. Nivîskarê Kurd di daxuyaniya xwe de pirsyarên xwe berdewam dike û dibêje gelo ma ez bûm pîlanên Mihemed Taleb Hilalî Şûfînî li dijî navçeyên Kurdan bi cih kirin û min hemû navçe ji Kurdan vala kirin û her guhirtineke dîmografî di berjewendiya Ereban de çêkir. Gelo ma ez bûm min êrişî ofîsên partiyên Kurdî kir û min hinek şewitandin û qapat kirin û min karê wan yê siyasî di xizmeta Kurdatiyê de qedexe kir. Gelo ma ez bûm min ala Kurdistanê qedexe kir û nehiştin di navçeyên Kurdî li Kurdistana Sûriyê de bilind bibe. û her Kurdê di dilê xwe de hilgirê hezkirina Kurdistanê û hizrên netewî Kurdî be serkut kir. Gelo ma ez bûm 25,000 şehîd mîna qurbanî di xizmeta dijminên Kurdan de pêşkêş kir. Nivîskarê Kurd wiha dawî bi daxuyaniya xwe anî. Tawana min çi ye? Bi rastî ez nizanim. Tişta ku ez dikim tenê ez nerîna xwe didim xuyakirin û rexneyên xwe dikim û bîr û baweriyên xwe bilav dikim û bi awayekî wêjeyî babetî û lojîkî û biriyên aştî û berevanî di ber mafê miletê xwe de yê sîtemlê hatî kirin dikim.